Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ve in tevafaka. Eger ew ededê ruûsê me birî jor. Navbeyna we de tewafuq hebe. Duribe wufqu ehadihima fil axer, Wufqa yekî em liya didin, summel hasil fil mesele. Em hasilê wê reqem ka çi derket holê, em li eslê meselê derb didin û mesela me çareser dibe. Em berê xwe bidinê, ev e dayîk, ev e 12 biramak, Ev e 16 xwîşkên ji bavê. Dayik şeşyek ya wê ye lewra bira zehf in. 12 biramak jî silusê distînin, sêyekê distînin û 16 xwîşkên ji bavê jî silusanê distînin behra bintiyetê azamî ev e. Em vê meselê eslê meselê şeş e. Wextê em behrê we berhev dikin dibe heft. Ewl dikeve meselê. Aha. Ji vir pê de. Behra dayikê yek. 12 biramak behra we di du. 16 xwîşkên ji bavê behra we çar. Em berê xwe dinê. Di du û li dazdehan nayê lêkvekirin. Lê belê wifqa wê heye. Pekî wifqa wê heye. Wifqa di du û dazdehê çend e? Şeş e. Yani wextê dazdehê li di duê parve bikin şeş derdikeve holê. Ya çar û şazdehê çend e? Ew jî çar e. Wifqa 16 û çarê jî çar e. Me birin jor. Me şeşê vê bir jor û me çarê vê bir jor. Em vêca fetkin navbeyna we bi xwe de çi heye? Di navbeyna we bi xwe de jî tewafuq heye. Yanî nîvê çarê di du ye, nîvê şeşê sisê ye. Tu dixwazî nîvê şeşê çarê bide Tu dixwazî nîvê çarê şeşê bide hema hey 12 derdikeve holê. Du cara me nîvê çarê lê daye, du cara şeş bûye 12. Du cara şeş bûye 12, hasilê me ev e. Em bêjî çi? Sümmel hasilu fil meseleti. Hasilê me bû 12. Em 12 ve cel mesele xwe derbidin. Mesela me çend e ewl bûye heft e. 12 cara heft bû 84. Ha mesela me giha 84ê. Mesele li wê dê hel dibe. 12 cara yek 12. 12 cara 12 24. 12 cara çar jî 48. Û mesela me hûnê hel bî û me behrê wan li wan lêk vekir. Vêca ve in tebayena duribe ahaduhuma fil axeri summe el-hasilu fil meseleti fema belaga sahab minhu. Dema di navbeyna behrê ededê ruusê wan de mubayenet hebe, em her ka li hevdu derb didin, çi derkeve holê em li aslê meselê didin û paşê jî mesele ji wir hel dibe. Ka em fekîneyê ev e li vir. Dayîk heye, şeş biramak hene, heşt xwîşkên ji bavê hene. Dayîk şeş yekê destîne, şeş biramak sê yekê destîne, heşt xwîşkên ji bavê sulusanê destîne. Ev mesele şeşan e. Em berê we kom dikîn behrê we dibe heft. Şeş yek yek e, sisiya yek di du ye û sulusana wê jî çar e dibû heft. Mesela me ewl bî çû. Vêca em fetkî behra we di du, ew bi xwe şeş. Ê wifqa wê çend e? Wifqa di du şeşê sisê ye. Ev e me bir jor. Wifqa çar û heştê çend e? Di du ye. Me ew jî bir jor. A me bir jor, sisê me bir jor, di du me bir jor. Bêje çi? We în tebayene. Wextê mubayenet hebê. Ev e mubayene. Di du sisê mubayene hebin. Vêca me çikîn? Duribe ehedhuma fil axerî, em ê yekê li ya dî derb dîn, hasilê wê em ê li meselê dîn. Ê em ê sisiyê li di duê derb din, hasilê wê bû şeş. Şeşê jî em ê li meselê din, mesela me bûye heft. Şeş cara heft dibe 42. Mesele ji wê de hel dibin. Em berê xwe didinê şeş cara yek bû şeş, şeş cara di du bû 12, şeş cara çar jî bû 24, berhevbûna we 42 mesela me jê hel dibe. Bi vî şeklî em dikarîn mîsala zeh bikîn, pir bibêjîn. Em berê xwe din vê dayîkê ye, şeş biramak hene, 12 xwîşkên ji bavê hene. Eynî mesela me fekê dîsa li şeşa dest pê dike dibe heft. Dibe heft yanî ewla mesela me dibe heft. Di du şeş wifqa wa çend e sisê ye. 12 û çar wifqa wa çend e sisê ye. Vê dê de ev e me birin jûr mimasil in. Wextê mimasil be em yekê dev jê diberdîn heçku neyî em ya dî derb didin. Sê cara heft Mesela me heft bû. Sê cara heft bû 21, ji 21ê mesela me çareser bî. Berê xwe bidinê sê cara yek sisê, sê cara di du şeş, sê cara di çar jî bi 12, mesela me tev de dibe 21 û hel dibe diçe. Hakera vê derê tedaxul heye li vê dê. Dayîk heye, heşt biramak hene, heşt xwişkên ji bavê hene. Mesela dîsa şeşa dest pê dikin. Wextê em berhev dikin dibe heft. Di du berhewa di du ew xwe heşt. Wifqa wa çend e? Wifqa wa çar e. Wifqa di du heştê çar e. Wifqa çar û heştê çend e? Di du ye. Ê me ev birên jûr di navbeyna wan de çi heye? Di navbeyna wan de jî tedaxul heye. Nexwe em ê vê reqema mezin jê girîn. Me dev ji di duê berda. Me çar jê girt. Me çar jê girt em ê çarê li çi din? Em ê çarê li mesela xwe derdin. Mesela me bûye çend bûye heft. Çar cara heft ke 28. Ji 28ê mesela me çareser bî. Ê çar cara yek bû çar, çar cara di du bû heşt her yekê wa yek, çar cara çar jî bû 16 her yekê va di du mesela me çareser bû hel bû. Em hê jî diçin. Vê dayîkê ye. 12 biramak hene, 16 xwîşkên ji bavê hene. Ev mesela me şeşa dest pê dike. Wextê em dikin kom dibe heft. Ê di du 12, behrewa di du, ew xwe 12 behrewa li we nayê lê vekirin. Em çi dikin? Wifqa di du û 12hê şeş e. Wifqa çar û 16hê çar e. Di navbeyna me birin jor. Navbeyna çar û şeşê de çi heye? Tedaxul heye. Em ê wifqa van jî heye, wifqa êkê em ê li ya dî din. An em ê nîvê şeşê li çarê din, an em ê nîvê çarê li şeşê din. Ê em ê nîvê çarê li şeşê wextê me lê da, nîvê çarê çend e di du ye. Me nîvê çarê ku di du ye, me li şeşê de bû çend bû şeş. Em ê bica şeşê li bû şeş. Di cara şeş bû 12. 12 cara heft hasilê wê ev e. 12 cara heft 12 cara heft jî bû 84 û mesela me çareser bî. 12 cara yek 12, 12 cara di du 24, 12 cara çar jî 48. Bi vî şeklî mîsalê me zehf in, em dikarî hê jî bidomînîn, lê belê heta vê dê ev qasa bes e înşallah heta carekê dî em bigihîn hevdu bi xêr û selamet înşallah.